Piştî çend rojan ji dûrpêçkirina navenda rêveberiya barhilgiran ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê û nekarîna çekdarên Esed ji rakirina dûrpêçê li ser wê navendeyê li bajarê Heres de, balafirên asmanî bajarê Heres de bombebaran kir û di encam da jimarek mezin ji xelkê sivîl bûne qurbanî. Rawangeha Sûrî ya mafê mirovan ragihand balafirên têne gumankirin ku Rûsî bin îro ji danê sibê ve çend êrîş li ser deverên Rojhilatê Şamê encam dane û 20 ji xelkê sivîl jiyana xwe ji dest dane û bi dehan birîndar bûne. Herwiha du avaheyê ku dibin kontrola opozisyona Sûriyê de bûn armanc kirin. Rawangeha Sûriyê herwiha tekez kir ku ji ber êrişên asmanî li ser bajarokê Mesraba du avaheyê hatin rûxandin û 40 kes bûne qurbanî û ji wan 11 kes jin û zarok bûn jiyana xwe ji dest dan. Li dawî baragehên opozisyona Sûriyê nêzîkî Şama paytext ji ber êrişên asmanî 10 kes jiyana xwe ji dest dan. û ji aliyê xwe ve netewên yekgirtî ragihand ku derdora 400,000 kesî ji xelkê sivîl li gota Rojhilat di dûrpêcê dane û rewşa wan sivîlan bi kareset binavkir bû. Ji ber ku rejîma Sûriyê rê nade barhelgerên alîkariyê biçin gota Rojhilat. Herwiha rê nade bi sedan kesên nexweş werin rêzgarkirin. Tevî ku balafirên Rûsyê bi sedan ji xelkê sivîl kirine armanc, lê Rûsyê herdem wê yekê red dike û dibêje tûmetin. û Rûsyê bi helwestên xwe yên siyasî û leşkerî li gorî berjewandiya Esed herdem radiwaste.